Navê min Nûra Hisên e, Komîta Perwerdeya Bajarê Amûdê me. Destpêkê em xêrhatina we dikin li vê dekê. Rastî yanî em çi qasî em behsa dijmin bikin yanî xwe navî dijmin bi bi çi awayî bi bi çi rengî bi êrîşê ser herêmê dike, herêma me medyayê him li Rojava û him li Başûr him li li çiya. Çiyayê Azad yanî bi rengekî hovane rojane êrîş dike yanî ne tiştekî nihêl ser dijmin. Ji xwe dijmin bi vî rengî êrîşî me dike ji bo îradeya him îradeya gelê Kurd him jî îradeya jin. Ji bo vê yekê dijmin dixwaze îradeya jinê bişkîne. Em dikarin behsa Rêbertî bikin bê çiqas em wek jinên Kurd bi taybet jinên Rojava girêdana me bi Rêberê me çiqasî heye. Li vê dekê em bêjin dijmin yanî bi rengekî hovane tecrîda ku li ser Rêbertî dike. Yanî ev va serê çend sala Rêbertî yanî ti agahiyê me jê tune ye. Yanî li gorî qanûna him qanûna Tirkî yanî bûye 46 salê Rêbertî di nav her çar dîwara de yê. Rastî Di nav her çar dîwara de yê lê bi fikrê xwe azad e. Yanî bi heta sedsala pirtûkê wî di nav destê me de ne ku em bixwînin. Yanî ji me re em bêjin ji ber ji me re mesîrê me zelal kiriye ku em şopdarê şopa fikr û felsefeyê Rêber Apo bin. Yanî li gorî qanûna duwelî, qanûnê navnetewî yanî dibêjin însaniyet û însaniyet yanî bi rastî me ti însaniyet li cem wan nedîtiye. Yanî ev kesayetekî dawa mafê xwe kir bi rengekî hovane bi komploya navnetewî li dijî Rêbertî derketin û ew kirin zindana din. Cardî ez bêjim zindan yanî navê zindanê rastî nexweş bes Rêbertî bi fikrê xwe di nav me de azad dike. Tevî ku em şehîdê şehîda em datînin Rêbertî tê bîra me, em çalakiyê xwe li dar dixin. Bes tenê em xwesteka me ku Rêbertî di nav me jiyan bike, bi bi canê xwe, bi fikrê xwe, bi heme rengê ku bêje li gorî qanûna dinyayê ku hatiye ku ew jî wek me yanî yan em li vê dêkê çi qasî em kêfxweş in di nav şînkayiyê de û vî bayê ku li me dike yanî Rêbertî jî wek me jiyan bike. Ji mafê wek dibêje mafê her însanî ye ku jiyan bike ne çar nav çar dîwara de ye. Rêbertî li gorî qanûna Tirkî 46 salî di binê zindanê de ye. Yanî gerek ku derketiba lê çavê ê ku mafê mirovan dibêjin mafê mirovan lê rastî me tiştek ji wan nedîtiye. Belkî ez xwedî mesûlê vê vê gotina xwe me ti mafê mirovan li cem wan nedîtiye. Ku mafê mirovan li cem wan heba Yanî wê xwedî li Rêbertî ê ku dawa fikr û felsefê, dawa hebûna gelê Kurd kir, gelê bindest kir, yanî gerek ne di nav çar dîwara de be. Ji bo vê yekê yanî êrîşî ku li li herêmê dike, li çiyayê dike, berî her tiştî êrîşî li ser jina dike. Yanî jin girêdana jina Jinê Kurd taybet bi fikr û felsefa Rêbertî gelekî girêdayî. Ji ber ew ê ku destek da jinê, jin yanî hişt ku jin xwedî li mafê xwe derkeve, li hebûna xwe ku ew jî maf e, ew jî xwedî maf e. Yanî ji bo vê yekê îradeya jinê dixwaze bişkîne û jinê têk bibe. Yanî berî çend roja jî belkî em giş vê rengê zanê yanî êrîşî jinê me nî ê esayîşê kir yanî bi rengekî ew hatin ketin asta şehadetê. Ji bo vê yekê timî dijmin ji çi ditirse? Ji îradeya jin ditirse ku jin ji ber ew li fikir û felsefa Rêbertî bêtir derket. Ji bo vê yekê êrîşî timî û her gavê li ser jina dike bêtir.